Lê Kurdên Êzidî jî li cem hindê ne anku li hêviya hindê ne ew bihêne tawîzkirin, bihêne qerebûkirin, careke din rewş bi vî awayî nebe. Helbet temaşevanê ja em serinca radikişim ku heta niha pêtirî 60,000 malbatên Kurdên Êzidî di nava 15 kempên Dihukê de ne. Ji bîrî ew ê perîşanî welatên derdor û Ewropa bûyîn û di nava bajar û bajarokan de parve bûne. Birêz Ferhan Îbrahîm ew vekoler e li ser gorên bi kom ew ji Dihukê digel me ye. Kak Ferhan dema te baş be. Yanî ev gorên bi kom bêguman tu zanî qedera Kurdan ev ye êdî. Çi li biyabanên Er'er û Semawa bigire, çi evên piştî 2014 di nava gorên bi kom de hatû de hemû jî yek eqliyet û yek têgeh bûye, ew jî neyelana vî miletî û nifşê resenê vî miletî ku beşekî ji wan e Êzidî ne. Kewate gelo bû proses wisa bi xaf rê veçîn. Bo ev gora nayê nehaldan. Silav bo te û bo Kurdistan 24. Rastî ez li wê behweriyê de ma heke bi saxî guhê wan li vî miletî neyê kirin ez li wê behweriyê de ma yanî mirî jî guhê xwe lê nakin. Her ji tarîxê de û hetanekî ev roj jî ev milet ber nemanê çêtû û tûjî fermana û îbada û qetil'amê dibêt. Hekem hekem behsê 2014 bikin û ka çi bi serê Êzdiyê hat hemû dinyayê hez kir. Bes em yanî ka heke xeletiyê hikûmetê û heke xeletiyê nêvdewletî û heke ka çawa nikariyan hîmaya Êzdiya bikin. Erê bes piştî 2014 piştî tehrîrkirina Şingal heta nuhanekê jî rastî kitekî xwe li vî miletî û vê deverê nekiriye xwedan. Yek delîl ka heta nuhanekê mexberê cemaî guhê xwe nedanê tê, heta nuha xelkek nehatiye tewîdkirin, heta nuhanekê keç û dakê me heta nuhanekê mesîrê wanî winde em nizanin çi pê hatiye. Ya hera giringtir yanî nava Bexdayê de çêdibû ku heta niha hikûmeta Iraqê bi şiklekî resmî îhtiraf bi îbada a Êzidiya nekiriye. Yanî yek heta niha nekê zêdetirî 17 18 parlemanên nêvdewletî û munezematên nêvdewletî îhtiraf bi îbada Êzidiya kiriye wekû cînosayd. Bes mixabinî ve heta niha nekê dewletê çi ehemî nedaye ya na muxtetifat e û na gorê bi kom û na ew kesên vên vegerîn jî yanî bi saxî jî xilas bûne heta niha nekê hikûmetê çi ehemî nedayetiye ez yanî em di wê wê tirsê de ne ku ev her cisek ji wê prosesê bê ku Êzidî Şingal xelas bin û Êzidî ji Iraqê nemînin. Her wisa mana xelkê li kampa de ev delîlek e ku cîhat hene li pişt vê ku navên Êzidî istiqrar bime li menteqa xwe de û Êzidî Belê, belê Kak Ferhan, tî rewşa Êzidî em jî nêzîk ve dişopînin. Baweke meydanî jî me şopandî em zanîn bêguman çi bi serê wan tê rewşa wan çawa ye. Ger careke din Em behsê mijara bêguman ya gorên bi kom bikeyin. Ev gorên bi kom tu zanî jî ne xweş e. Demê ev gore têne haldan hemû termên zarok û sivîl û jin û kes û karên wan dibe wisa be. Lê gelo bo hikûmeta Iraqê esten ya xemsar e? Ji bo ku bêguman pişkinîna DNA neyête kirin, nefrofate bo Bexda bêne vegerandin, careke din ji bo ser cihên wan yên rase bêne vegerandin, bihêne definkirin. Bo vê prosesê cidî bi rê ve nabe. Êdî mirin, çûn, xilas, qetil kirin. Hikûmeta Iraqê ekîd a yanî heta niha ehemî nedaye tê. Me got yanî hikûmet heta nekê ev roj jî çi li bernamecê xwe de dananiye ku çi teamulê van meqabirê cemaîyet Êzidîya re bike. Bû naket, bû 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 şêyekî cidî teamulê gel naket. Ev e pirsa cidî ye. Bû yanî serinca te tu wekû kesayetiyekî Êzidî û tu vê rewşê ji nêzîk ve dişopînî. Bo hikûmeta Iraqê ya xemsar e di vê meselê de weke tu dibêjî. Ev rastî em em muwatinînê derece ne derece du derece sê ne jî em muwatinê dehê jî bo Îran ne heke em muwatinê derece yek banê tê wê guhê xwe dabanê Êzidiya wê bi teamuleka hem canibê însanî wê teamulî da van meqabira re kir banê tê bi rastî ne teamulê bi Êzidiya re tête kirin ne wekû muwatinê Iraqî û ne wekû mikewnekê Iraqî û ne wekû însan jî teamulî pê re tê kirin yanî heta heke ne. Heke heke ne Êzidî jî ben wekû însaniyet çavê xwe bidinê tê lê mixabinî ve heta nihanekê çi tişt nayête kirin û derxemî ye ev bû yanî ew heke Êzidî muhtem banê bi qediya yanî heke dewleta muhtem ba bi qediya Êzidiya hetanekî ev ro îbade bi ser de nedat. Bes piştî îbadê jî em dibênin her ew her nefsa wê prosesê ya ke dewlet bi kar tînê beramberî Êzidiya û Êzidiya ji hemû hiqûqê di wan tehmîşê dike yek ji wan jî ev dihayê ke niha li meqabira de heta niha nekê bi tenê 39 meqbere hatîne vekirin û 446 rifat hatîne bo Bexda hatîne hinartin. Mixabinî ve axir car ke 16 rifat teslîmî xelkê Şingal kirin ji wan jî di doş xêzana min bûne. El kîsa de teslîmî aîletê di wan kirîne. Erê yanî ke qiyem û exlaqiyatê ê ku teamiletê bi van rifata re bête kirin rastî mixabinî ve me nedîtin. Wan wan daxwaz kir ji xelkê ku xelk çê tabûta jê re bikire. Yanî ez bîra min tê dike yekî jê got heqê tabûtê min nîne ez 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 tabûtê bikirim. Yanî êzdî êzdiya ew îbade û malmîratî wê ji wê ji bîra kirin ev ruhê hêviya dikin û bes bi meqabira ve mijûl bûne û dewlet wê teamlê bi rastî bi meqabirê êzdiya re nake wekû ew tiştê ji wan ê metlûb. Belê spas birêz Ferhan Îbrahîm lêkoler li ser gorên bikom ji Duhokê. Dem baş.